گرێسپی ئانگۆ تل ئەبیەدێ بعەرەبی ئەڤ ناڤلێ هاتیە کرن ji ber گۆ li Rojhilatê Bajêr girek bi rengê spî heye got axawî girî ji kilseya li aliyê din ji sînorê Sûriye û Tirkiye navê Akçakalê hatiye kirin ango keleya spî ji ber wê jî girê spî bi her sê zimanan heman nav û wateyê dide. Navçeya girê spî li bakurê bajarê Reqayê ber bi sînorê Tirkiye ve bi 100 kîlometrî dikeve û kargêreya wê bi fermî girêdayî parêzgeha Reqayê. Li gorî hin lîkolînan dîrok te kes dike got girê spî beşek ji Rojavayê Kurdistanê ye ew beşê Kurdistanê yê got piştî li hevkirina Saykisbîk û tev li komara Sûriyê bûye. Beriya dora 500 salan kaniya başûrê girê spî bi 2 kîlometran navê wê kaniya Xezalan bû ku anha jê reteyê gotin Eynel Arûs û navê girê spî jî di wê demê de girê Bozan bû. Her wiha çemê bilêx du şaxên wî hebûn yek ji Tirkiye dihat û li Rojavayê girê spî tev li şaxê din dibû yê got ji girê Xezalan ve dihat anha jî şaxekî sisiya li Rojhilatê girê spî heye û navê wî Celab e. Li gorî dîrok nasan navçeyê Rojhilatê çemê bilêx cih û warê êlên mileyan bûn yên got bi xwexwediyê erd bûn heya dema yekîtiya navbera Misrê û Sûriyê de çêbû û demografiya wê hate guhartin. Her wiha li Rojavayê çemê bilêx êlên berzan û ya dinan ya got bi xwe Kurdên êzêdî ne hebûn. Êlên Ereban di wê demê de li Gêz û Heranê got 20 kîlometre li bakurê Til Abyadê dikeve û êla Elmecadî me li Xenzîr got 70 kîlometrê li başûrê Rojhilatê girê spî dikeve. Êlên Erebiyên got anha li girê spî ne nej demeke dûr ve hatine. Êla herî mezin ya got anha li wir heye bi navê Begara ye. Li gorî lîkolînan ev êl ji Dêrezorê di dema Fransiyan de hatiye Çiyayê Ebdilezîzê û navçeya girê spî. Rûbera girê spî 509,222 hektara yanî derdora 5,092 kîlometran çargoşa ji rûbera giştiya Kurdistana Sûriyê got dora 30,000 kîlometrî çargoşa yanî rûbera girê spî yek ji şeşê ye ji rûbera Kurdistana Sûriyê. Li navçeya girê spî Kurd, Ereb, Ermen û Tirkman dijîn û hejmara neşteciyên wê derdora 300,000 kesî ye. Kurd derdora 30 ji sedî ne an got dora 100,000 Kurd li girê spî heye. Li navenda bajarê girê spî Kurd 55 ji sedî ne, Ereb 38 ji sedî ne û Tirkman û Ermen 7 ji sedî ne. Her wiha Kurd li navenda aliyê Eyn Îsa derdora 35 ji sedî ne. Gundên Kurdan ji navenda bajarê girê spî û ber bi Rojava ve heya Helebê rêz dibin û hejmara wan bêhtirî 100 gundî heye. Piraniya van gundan bi hev re girêdayî ne lê tenê li çend cihan nagihên hev. Ew jî piştî şoreşa Partiya Beez di 8 Adara 1966 de. Duwarê siyasî de rejîma Beez gelek projeyên nijadperêst pêk anîn. Ya saferemana çil û nehê ya gorîne da Kurdan got bibin xwedan erd. Erebkirina navê gundan, bêparkirina Kurdan ji karê li dezgehên hikûmetê. Li girê spî 6 partiyên Kurd hene, 5 ji wan de ne kesê de ne û ew partî ev in: El-Wehdê, Pêşverû, El-Partî, Azadî û Yekîtî û ya şeşê jî PYD ye.